Allah. Va nêvî Xwedê Tealan Subhanallah. Xwedê Tealan heybetek û şuûrekî tînê dilî îsîn ku wextî însanek ban dike ya Allah. Vî nêvî Xwedê Tealan. Allah. Ismun li sahibihî kullu celal. Allah ismun li sahibihî kullu cemal. Allah ismun li sahibihî kullu kemal. Allah va êhanê her tişt li cem heyî. Allah va êhanî ti kêmayî li cem te neyî. Allah huwa l-ismu ellezî ma zukira fî qelîlin îlla ketherah. Vî nêvî Xwedê Tealan ku ser tiştekî çi tişt bê ku kêmayî bê xwe nêvî Xwedê Tealan ser tê gotin bereket dikeve wî tiştî gelê misilmanan. Allah. Huwa l-ismu ellezî ma zukira inde xewfin illa emmeneh. Ey însanek tirsek kete hindirî wî ku wextî ban dike ya Allah Xwedê Teala emanetekê didî kê wê tirsê ji hindirî wî derdixê gelê misilmanan. Allah. Huwa l-ismu ellezî ma zukira inde kerbin illa ferreceh. Yan çi tenglayî bê, çi musîbet bê, ser te da were ku wextê tu vî nêvî dibêjî gelê misilmanan Xwedê Tealan wê ferecekê ser te da wînê te ji wê tenglayê derxê gelê misilmanan. Allah huwel ismullezî ma zukire inde hemmin illa keşefeh. Allah va nêvî Xwedê Tealan ser çi hem û xem ser te de hat. Vî nêvî Xwedê Tealan ban ke vî Allah bî êhanî her tişt li cem hey. Êhanî tenglayê îsîn derdixê ferelixê. Êhanî her tişt cundê xwe yî hem tîze cundê xwe yî ji ser îsîn radike ew tenê ye ji ser min rake min ji vê tenglayê derxe ferelixê wê te derxê ferelixê gelê misilmanan. Allah huwel ismullezî ma zukire inde dîqin illa wesse'eh tu çiqas ketî ciyakî teng. Ti war neman xeyrî Xwedê Tealan ban ke ya Allah wê te derxê ferelixê gelê misilmanan. Allah huwel ismullezî ma teelleqe bihî feqîrun illa egnah. Ey însanek feqîrlixê halî xwe te'ban bû bi xwe bi nêvî Xwedê Tealan da girêdê Allah bane wikê wê Xwedê Tealan wî bi serxê gelê misilmanan. Allah huwel ismullezî ma teelleqe bihî merîdun îlla şefah. Allah va nêva, ey însanekî nisax, derdekî xwe heyî, nisaxeke xwe heyî, xwe bi vê nêvî Xwedê Teala da girêdê, Xwedê Teala wê şîfayeke pê dê gelê misilmanan. Allah huwel ismullezî ma teelleqe bihî muttarrun illa neserahu ve awah. Ey însanek kete ciyekî teng, ku xwe bi nêvî Xwedê Tealan da girêdê bane wî Xwedêyî tenê kê Allah wê Xwedê Teala wî bi ser xê, wê derxê ciyekî emanet. Allah huwel ismullezî tustemteru bihir rehmat ku wextê tu ban dikî Allah ya Allah ya kesê bê kesan ya delîlê mitheyran Xwedê Teala wê rehmêgî ser te da bibarîne ya Allah Allah huwel ismullezî tuqalu bihil eserat. Va nêvî Xwedê Tealan însanî ku kêmaye xwe hey. Bana Xwedê Tealan kê bana Xwedê kê Allah Xwedê Tealan gunî wî gişkî af dikê Allah huwel ismullezî qamet bihil erdu wessemawat bi vî nêvî Xwedê Tealanî Allah ew Xwedê erd û ezman e ku xeleq kirî gelê misilmanan. Fe ya Rabbî ti vî nêvî xwe yî şirîn bi hurmeta vî nêvî te yî şirîn ya Allah çi hemû xem û musîbet û bela ti ji ser me rakî me ser riya heq şaş nekî. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin. Wa ala alihi.